Mîhrecana nihan a Rojava ya Çand û Hunerê di roja pêncan de bi semînerên fikrî û civakî bi dawî bû. Mîhrecan ji 15 Kanûnê ve bi dirûşma Em ê li ber serê her şehîdekî sirûdekî azadiyê biçînin, bi rêze çalakiyên cuda ji aliyê hererekê ve tê birêxistînkirin û dê heta 28 Kanûnê dewam bike. Di roja pêncan a Mîhrecanê de endamên saziyên çandî û wêjeyî û rojnamevanan semînerên bi sernavê hişmendiya siyasî û tewriyên siyasî, her wiha bandorên erênî û neynî yên medya dîjîtal dan. Piştre pirtûka nivîskar Rêber Hebûn a derbarê rexnegeriya romanên nivîskar Helîm Yûsif de hat îmzekirin. Her wiha filma Welatî Jinanî Jê Zewî ku bi derhêneriya Rêkewt Hamîd Tewfîq derketiye hat pêşandan. Daîmen em dixwazin miletê me yê Rojava bi heme pêkhatê xwe neşer bikin di heme wesaîlê îctîma de û bedîlekî baş ji derxin jî di Medya TV de, di YouTubeê de, di Facebookê de derxin ser îcabiyatê sosyal medya û selbiyatê wî. Taban em dibêjin jî li Ewropa dibêjin ino oda razanê înternetê tune ye û çi lazim bê tenzîmkirin. Em nabê bera însan heme eciyala te jî biqerin bera qe heme însan karê xwe pêk bînin lê bera munezem bijî û bera muweceh bijî. إيطالي إنجليزي يكتب قصة ورواية.